چین و هەوارە کەس و کارێن قوربانیên دەست داعشەیە. دناودا دایکەکە جەگەرشەوتی ماوەیە 11 ساڵە ئێشە 7 ئەندامێن ماڵباتەخوا ددلێکی برینداردا هەلگرتینە لە هەمبەری گۆڕێن بکۆم ڕاوەستیایە چاوەڕێی دەرئینانە هەستیێن عەزیزێن خۆیە بۆ داوی جار چاف لێ بکەوێ و خاتڕژێ بخوازێ. کوڕێ منە و بابێ ویە و مامێ ویە و کوڕمامێت ویستشی هەموونە 7 ئەژماڵە مەویل vê derên hero birînên me vedikin ev sê cara em ê wên birînên me vekirin em milhîviyêne heke rakin û cakê rojeka îda rojeka roja em çine ber. Kes û karên qurbaniya dibêjin proseya destnîşankirina nasnameyên rofata li Bexdayê bi sistî bi rêve diçe. بەشەکە وان زێدەتر ji 3 ساڵە dimînin. تأخير عدالتي امتداد إبادية جريمة إنسانية راسنا جريمة قانونية فالفيدري راستي دا حكومة قالك مقصرة يعني نعم معقولة فريق تنقيب فتح مقابر جماعية بتنية المفروض بشكل سريعتر أفرفات بين كشفاندن بشتي فحوصات الدي ان اي وخوينا أهل دحاد بن المفروض بشكل سريعتر وزوتر بين كشفاندن بریارە پرۆسە هەلدانا گۆڕان ماوەیە 15 ڕۆژە ji baltîmê هەلدانا گۆڕێن بکۆم یەسەر bi حکوومەتا عێراقê ve bidomê û بەشێکە گۆڕێن ماین بهێنە هەلدان. باشرت العنكوادرنا ولمدة 15 يوم تیمê me dest bi vekirina gora kiriye û dê maweyê 15 roja berdewam bê. 15 rojê wê li snûrê qeza şingalê vekêşî me ji gundê herdan dest pê kiriye û doh gorek li herdan hate vekirin ku di rojekê de bi dawî hat. û ev ro li komelgeha Sîba Şêxidrê li snûrê qeza Baaj me dest bi vekirina gora kiriye. Dê maweyê 15 roja kar wê berdewam be. Li hemî gorên komelgeha Sîba Şêxidrê wê hêne hildan. Hevdem em ê seredana hinek cihên diniyên gorên bi kom ken yên ku tomar kirî. مسجلة ضمن قاعدة بيانات مؤسسة الشهداء. Li snûrê Şingalê 95 gorên bi kom hatîne aşkira kirin ku 68 gorjwan hatîne hildan nêzîkî 850 rofatî ji nava wan hatîne derînan û şandin bo nojdariya dad li Bexdayê. Bi tinê çarenivîsê 196 kesan hatiye aşkira kirin û hîna 27 gorên bi komên din jî mayne. Edla Bekir Rûdaw Komalgeha Sîba Şêxidrê.